Selahaddin Eyyûbî di sala 1138 de li Tigirî de hatiye dinê. Navê bavê wî Necmeddîn Eyyûb e. Navê kalê wî Şadî bin Merwan e. Selahaddin Eyyûbî bi perwerdeya apê xwe şêrko dibe şervanek qehreman. Hê di ciwaniya xwe de dibe serokê Şûraya Şamê û gelek reformên dadî û rêverberî pêkdîne. Qidûsê ji destê xaçperestan derdixe. Di Zagrosan de dikeve pêşiya artêşên xaçperestan û ji hev tarûmar dike. Ji ber edaleta wî di demekî nêz de hemû leşkerên İslamî jê hez dikin. Piştî ku apê wî yê qehreman bêdem dimire, Selahaddin Eyyûbî di 32 saliya xwe de dibe fermandarê artêşa İslamê. Hukmdarê Ebbasî navê Sultanê Misrê û Sûrî lê dike. Hukmdarê Kurd ji bo yekîtiya İslamê gelek xebatên giring dike. Ji Misrê heta Şamê, ji Qidûsê heta Filîstînê gelek deverê rojhilata navîn dikeve bin kontrola wî. Di sala 1171 de dewleta Eyyûbiyan dadmezirîne. Kurd herî zêde di dema Eyyûbiyan de jiyaneke xweş derbas dikin. Gelek medrese, mizgev, rê, pir û gelek cihên ilmî û felsefeyî wargehên Kurdan têne avakirin. Sultan Selahaddin bin Eyyûb bin Şadî di sala 1139 de li Şamê diçe ser dilovaniya xwe.